Li bajarê Amêdê cara yekem Müzexaneya Seyyar ên pêkerên ji Mûmê hatine çêkirin hat vekirin. Di müzexaneyê de pêkerên ji serokên dewletên cîhanê bigirin, heta nivîskar û lîstikvanên meşhûr jî hene. Müzexaneya pêkeran her mehekê li bajarekê tê vekirin. Li Amêdê jî heta niha 10,000 welatî serdana müzexaneyê kirine. Armanca müzexaneyê berpirsên pêşengehê wisa tîne ziman. Vana hekera henano hat Diyarbakır'ı kaynat bu. Jale kuşhan hanilva parti başkır. Millet alakaliye tev tene mezetken tev cumume çedbe. O şu jale kuşhan zir ilk defa haniye evkem. Ceylan Kavil ma. Çulupenç hepsi navdar tev zanan tev bilindikin. Welatiyên ku serdana müzexaneyê dikin jî dibêjin derfeta her kesekê nîne ku herin müzexaneyên mezin. Lê pêşengeyên bi vê rengî dibe derfetek ji bo dîtina pêkeran. Lewra dibêjin di pêşengehan de hinî zanyariyê di derbarê navan da jî distînin. Şmêrdên Qiziltepe hatin vir. Ama hatin vir wala wextêm ketin vir hevaliyên me nektirsiya pir gerçekçi yanî bi rastî werê xuya dikin. Yalnız hoş yani çişte veri hati bölgame Amede ama tınani hoş çişte veri mere tarihe xo dahilme çişte veri hoş yani kesereme özellikle hoca mejiş hatine virji xodeş wan razı bisam yani em teşekkür